Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Înşîrah. Şerh. Mana wilo ku dilê min ho vebê, bêhna min ho fereh bibê, dilê min hoyî xweş bû, aramî tê keviyê de. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e li vê dinyayê yanî rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike çi misliman çi kafir ferq nîne. Însan bin, heywan bin, cin bin, şeytan bin, melayket bin ferq nake. Allah Teala rehmê, nîmet û qencî, rehm yanî qenciya xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm mana wê ev e ku li qiyametê Rojiya qiyametê rehma xwe yanî qenciya xwe li bawermenda ehlê îmanê li mislimana tenê dike, rehmê li kafira nake, qencî û nîmeta xwe li kafira nake, xezeb û laneta xwe li wa dibarênê wa dike cehnimê de. Cennet ji kafira re heram e. Allah Teala dibê min li ser we heram kirî nakevine cennetê de. Elem neşreh leke sadrek ya Muhammed ma qey me Singa te, dilê te ma me ji te re fereh nekir. Belê yanî me vekir. Me dilê te me fereh kir. Bi çi? Bi pêxembertiyê. Me ji te re wehî şiyand, me tu kirî pêxember û wekî dî jî. Wa weza'na anke wîzrek. Û me barê te ji te danî, ew gunehê te me ji te danîn. Ellezî enqaza zahrek, ew ê ku pişta te giran kirine. Yanî me tu bêguneh hiştiye, gunehê te nîne. Malûm mane vê çi ye? Gava gunehê yekî hebin, ew guneh bareke jêr e. Pişta wî giran dike, giraniyeke li ser pişta wî. Însanê ku guneha neke barê wî sivik a. Manewî siviktayîkek di ser pişta wî ya. Ê bi guneha ve meşxûl bê manewî giranîkek di serê ya. Wa rafa'na leke zikrek û me bilind kir ji te re navê te, nav û dengê te me bilind kir. Ma Yanî bi navê xwe re min navê te jî hilda. Çiqa navê min tê gotin? Mesela dibê La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Navê Allah û navê Muhammed. Di azanê de, di qametê de, di xutbê de, di tehiyatû de. Erê. Fe inne ma'al usri yusran muheqeq bi tengayiyê re ferehî û rehetî heye. Inne ma'al usri yusran muheqeq bi tengayiyê re ferehî heye. Ev mizgîniyek e. Got dibê her tengayîke ku bi serê me de hat em sebir bikin, bi wê tengiyê re du ferehî hene, ne yek ha du du. Wextê ku em sebir bikin, em xwe bispêrin Allah Teala. Pêxember aleyhissalatu vesselam ja zaf eziyet û îşkence ji va kafira dît. Lê piştî wê re Allah Teala sehlayî jê re anî, ferehî bi ser de anî. Mesela çi kir? Zafer dayê da, fetha Mekkeyê kire nesîbê wî. Naxwe, Feîza feragte fensab, wextê ku tu vala bûyî, mesela tu ji li mêjê vala bûyî, fensab xwe biçikêne ji duaya re, êdî dua bike. Yanî tu ji îşekî vala bûyî, tu ji îşekî xêrê vala bûyî, nesekina, êdî xwe ji îşekî dî re xwe biçikêne, yanî xwe hazir bike. Yanî milkê xwe ji îşekî dî re hilda. Mana wê ne ew e ku te îşek kir xilas îdî tê bisekinê. Te ew kir yekî dî bike. Tu ji wî vala bûyî xwe ji yekî dî re hazir bike. Yanî dibê ku misliman ne heyat û jiyana xwe beredayî derbas neke. Mîsal, ez ê niha we'za dikim û hûn jî hûn ê li va we'za dihesênin. Ev îşeke ez dikim. Gava niha ji vî îşî em vala bûn, em sekinîn. Ne got îdî em zemanê xwe derbas bikin. Îdî xwe bi tişekî dî be meşxûl. Tu ji vê betilî, tu ji vê westayî. Îdî rabe îşekî dî bike. Bê mesela ez ê qederekî dî Quranê xwênim. Ez ê qederekê ez ê dî tiştekî dî bikim. Yanî xwe bi îşekî dî xêrê be meşxûl bike. Ferq nake. Her îşê got tu bike got tu ji bo niyeta Allah Teala, tu ji bo riza Allah Teala bike ew xêr e. Mesela tu bê ez ê xwarinê bixwim. Niha îdî ez betilîm. Divê ku ez xwarinekê bixwim, çayekê bixwim, fêkiyekî, taamekî bixwim. Ji bo çi ez qewet bistênim, ez karibim îdî dewam bikim. Ê ava tu ji wê vala bûyî dî tê ji xwe bi îşekî dî ve meşgûl kî. Tu ji wî vala bûyî bi ji îşekî dî. Yanî misliman ti carî divê ku heyat û jiyana xwe beredayî derbas neke. Tu ji wî vala bûyî bi îşekî dî ve xwe meşgûl ke. Fe îza ferexte fenseb. Dema ku tu ji îşekî vala bûyî xwe ji yekî dî re xwe biçikêne. Û we îla rabbîke ferxeb. Û bila eşqa te ba Rebbê te ve hebî. Yanî zarzarê bike ba Rebbê xwe ve. Xwe biçikêne ji duayê re dua bike û bila eşqa te û hêviya te ba Rebbê te ve hebê, yanî zarzarê ji Allah bike, duaya bike, hewara xwe bigihêne Allah Teala. Amen. Em ê vî sûretî jî pê bikin gelî temaşevane sûretê Et-Tîn. Bismillahirrahmanirrahim. Tîn mane hejîr. Ji bo ku di vî sûretî de Allah Teala bi hejîra son dixwe êdî navê vî sûretî bûye Tîn. Ev jî sûretekî li Mekkehê yan li Medînê nazil bûye. Heşt ayet e. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Allahê ku Rehman û Rehîm e. Wettînî wezzeytûnî. Ez qesem dikim bi hejîra û bi zeytûna. Hejîr û zeytûn. Yan jî em ê bê di çiyaya navê navê di çiyaya yan dara hejîrê û dara zeytûnê. Ew çiyayê ku zeytûn û hejîr lê çêdibin. Ew mane jî lê dikeve yan jî navê du çiya bi xwe ye li Şamê ne. Li ba her du çiya hejîr û zeytûn çêdibin. Ez qesem dikim bi hejîr û bi zeytûnê. We tûrî Sînîna û ez qesem dikim bi çiyayê Sînayê. Çiyayê Sîna ew çiyayê ku Allah Teala li ser wî çiyayê bi Mûsa aleyhîsselam re xeber daye. Ew çiyayê bereket. Ve hazel beledil emîn. Û ez qesem dikim bi vî bajarê ewle. Ku însan tê de di ewleyiyê de ne, di emniyetê de ne. Di dewra cehaletê de jî însanê wî welatî yê bajarê Mekkeyê a di ewleyî û emniyetê de bûn. Û di dewra îslamê de jî di emniyetê de bûn. Di dewra cehaletê yanî berî ku îslam were jî ev împaratorê Romayê û Sasan ê Faris li wa welat û herêma zehf herb çêdikirin. Ew qebîle û eşîre û gund û bajarê derdora Mekkeyê hemû jî êrîş û herb û kuştin ji hêla Romê û Farisa wa ve dihate kirin. Lê belê li bajarê Mekkeyê ti êrîş çênedibûn. Ti kesî êrîşî ser bajarê Mekkeyê nekiriye. Ha wa bi xwe bi xwe di nav hev de herb kiribê çêbûye lê ji derve ve kesî nehatiye herb ware nekiriye. Ev jî keremeke ku Allah Teala daye wî bajarî. Haydê ez qesem dikim bi va tişta, Leqed xeleqnel însana muheqeq me însan hemû me xuliqandine me çêkirina fî ehsenî teqwîm di şekl û şemalê herî xweşik û spehî de. Yanî wilo levhatî, hemû tiştê wî misêwa wek hev, hemû di eyarekê de. Şekl û şemalê wî, bejn û bala wî, qama wî me xweşik û spehîtir çêkiriye. Summa teyra redednahu. Em wî divegerênin esfele safilîn. Ya herî berjêr, berjêra herî berjêr. Yanî em wî kal dikin, pîr dikin, îxtiyar dibe, zeîf dibe, taqet û qewetê dikeve. Êdî emelê wa êdî kêm dibe. Wextê ku di xortaniyê de bûn, karîbûn gelekî îbadet bikin. Niha êdî zeîf bûn, ji qeweta xwe ketin. Wê çawa bên? Di zemanê xortaniyê de ji bo ku dikir, êdî niha di îxtiyariyê de hew karê dîsa Allah Teala jê re xêrê dinivîsêne. Heger te di xortaniya xwe de te taet û îbadet û teslîmiyet te ji Allah Teala re kiribê û êdî niha ji ber ku tî nexweş î, tî îxtiyar î, tî pîr î, tu nikarî wa tiştê ku berê te dikir niha tu ji ber îxtiyariya xwe, pîrbûna xwe tu nikarî bikî, dîsa Allah Teala ji te re dihesibêne. Yekî tiştek ji xwe re kiribê adet, her roj ji xwe re dizoka Quran dixwînî. Ê îro nexweş ket nikarîbû bixwînî. Serê wî tê şêyî nexweş a. Yan birêkê ve çû nikarî bixwînî. Dîsa weke ku xwendî xwe teala wê xêrê jê re dinivîsênî. Ji xwe re herê êvar dirabû bi şev nimêja dikir. Ê îro çû mêvandarîkê nikarî yan nexweş ket nikarî rabê Wa sinetê xwe bike. Dîsa Allah Teala wê xêrê jê re dinivîsêne. Weke got kî. Di xortaniya xwe de dikir dikir. Niha êdî îxtiyar bûwe ji ber îxtiyarî nikarê bike. Heger karîbane wê kiribana ê nikarê êdî Allah Teala dîsa weke got kirî dibê ji bo ku te di xortaniya xwe de te dikir niha tu nikarê bike ê nexwaze dîsa wê xêrê ji te re nivîsêne. Ha êdî lomanê Allah Teala dibê em wî berjêr dikin berjêrê herî berjêr a Illellezîne amenû îlla yê ku îmananî bin we emîlussalîhatî û emelê salih kiribin evana her çiqa ji ber îxtiyariyê nikarê emel bikê jî felehum ecrun xeyru memnûnîn ji wan re ucretek û xelatek û mokafateke wilo heye bê qutbûn. Yanî ne ku wela di zemanê xortaniyê de dikir, êdî niha îxtiyar bûwe, zeîf bûwe, pîr bûwe, kal bûwe, şerpeze bûwe, nikarê bike êdî xêra wî qut bû, na. Qut nabe. Allah Teala dibê xêrê qut nabe. Fema yukezzibuke ba'du biddînî Ey kafiro! Ey kesê kafir! Piştî van qat tiştê ku me gotî, ku me got me însan xweşik û spehî me çê kiriya û êdî peyra wî kal û pîr dikin. Yaw çi tişt dikê ku tu roja cezayê yanî roja qiyametê tu red dikê, înkar dikê û tu li firrê diqulbênê. Fema yukezzibuke ba'du biddîn Çi tişt dibe sebebê ku tu înkara roja cezayê bikê û tu ji qiyametê re îman û emelê salih tu hazir nakê? Ê yaw ti sebeb nînin. Tu bela sebeb tu înkara vê rojê dikê. Roja cezayê, yewmiddîn yanî roja cezayê. Eleysallahu bi ehkemil hakimîn. Ma qey Allah Teala Ne ehkemê hakima ya, yanî ê ku ji hemû hakima xweşiktir hukum dike? Belê. Allah Teala ji hemû kesê ku hukum dike xweşiktir û spehîtir hukma dike. Bela. Allah Teala me ji me dipirse. Bê ma qey Allah Teala ne ehkemê hakima ya? Em ê bê belê ya Rabbî. Ti ehkemê hakima yî, bela we ene ala zalike mineşşahidîn. Û ya Rebî ez jî li ser vî tiştî ez şahdebûnê didim yanî ez bawer dikim ku ti ehkemê hakima yî. Ehkemê hakima. Mesela her kesek, her serok û mezinek li dewletekê, li bajarekî, li qebîleyekê, li gundekî, li herêmekê her serok û mezinek ê dewletekê bê, ê partiyekê bê, ê eşîrekê bê, ê qebîlekê bê hinek hukm, qerara didin, qerarna didin, qanûnna çêdikin. Tişna serbest dikin ser serê wî miletî, tişna yasax dikin, tişna qerar didê dibê wela xweşik e baş e, tişna qerar didê dibê ney xweşik e ney baş e, ew qerarê didê dibê ev baş e ne baş e. Ev qenc e ne qenc e. Ev edalet e yan ne edalet e. Ev zulm e yan ne zulm e. Ew qerara didê. Ya hûn nê ku hûn qerara bidin. Hûn nê go hûn hukma bikin. Hûn nê go hûn qanûn û nîzama deynin. Kes nikare qerarekê bide bê ev tişt qenc e yan ne qenc e. Ev heq e yan batil e. Ev edalet e yan zulm e. Ev baş e yan ne baş e. Allah Teala hukum kiriye. Ehkemul Hakimîn, Yê ku herî xweşik hukm û qerara didê Allah Teala ye, ne ti kesî dî ye. Li ser erda Allah Teala divê ku hukm hukmê Allah Teala bê. Yanî qerar qerara Allah bê. Qanûn qanûna Allah Teala bê. Ma Allah Teala di gelek ayetê dinê de dibêje çi? Înil hukmu illa lillahî. Hukm, yanî hakimiyet, yanî qerardayin, yanî qanûnçêkirin, yanî serbestkirina tişna û yasaxkirina tişna ne ji ti kesî re ye îllallah, înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ê dewletê dinyayê û miletê dinyayê dibê çi? Dibê na wala hakimiyet ji milet re ye. Hakimiyetê dine milet, dibê bila milet qerara bidê. Ev heq ne ji milet re ye. Heq ji Rabbê milet re ye, yê ku milet xuliqandiye, ku Allah e. Ve la yuşrîku fî hukmihî eheden. Allah Teala kesî di hukmê xwe de, di hakimiyetê de nake şirîkê xwe. Heqê hakimiyetê bi xwe re nedaye hineke dî jî. Ew heq yê Allah Teala ye. Allah Teala di ayeteke din bê Ela lehul xelqu wel emru Hişyar bin, baldar bin, guhê xwe bidinê da. Lehu ji Allah tenê re ye el el xelqu Çêkirin jî ji Allah tenê re ye. Şirîkê Allah Teala di çêkirinê de, di çêkirina erd û asîmana de şirîkê wî bê çawa nînin? Bê çilo xelq ji wî re ye. Wel emru û emirkirin û fermankirin jî ji wî tenê re ye. Heqê kesê nîne ku li ser erda Allah Teala qerara bidê, emra bikê, fermana bikê. Yê ku bikê, şirîka ji Allah re çê bikê, Inne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulma mezin a. Zulma herî mezin ew a ku tu heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah tu bidê hinek însanê dinê tu wa bikê şirîkê Allah. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Innallaha la yexfiru en yuşreke bihi. Allah Teala qet efû nake ku şirîk jê re wine çêkirin. Însanekî ku ser şirkê bimrê Allah Teala wê efû nake. Lê we yexfiru ma dûne zalike lîmen yeşa. Lê ji xeynî şirkê efû dike ji kesê ku bixwazê re. Ji xeynî şirkê va gunehê dinê efû dike ji kê re bixwazê wî efû bike. Ha guhê di heyatê de bê tewbe bike, dev ji şirka xwe berde, wê Allah Teala wî efû bike, kelîma şehadetê bêne û tewbe bike, vegerê îmanê, La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah bêje, Allah Teala wî efû bike. Lê ku tewbe nekiribê û miribê, ewî dê Allah Teala wî efû nake. Cihê wî cehennemê ye. Belê gelê temaşevanan, li vê dirê em ê dersa xwe bi dawî bikin, piştî wê de sûretê Qelem, sûretê Eleq. Înşallah her bên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.